Gelê me yê welatparêz û bi rûmet ji vê axa pîroz û miqedes ji kelha şehîd û pakrewana şoreşa me dest pê kirî ji bajarê Dêrikê me dest pê kiriye bi va şehîda bi şoreşa Dêrikê em ê ser jî bikevin. Wekî tê zanîn li seranserê Rojava êrîşekî hovane heye. Êrîşekî qirkirinê û tinekirinê heye. Lê beramberî vê rewşê şervanên azadiyê, miletê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê de ji heft salê heya heftî salê dilê wan lê dide ji bo wê azadiyê. Ji bo vê vê doza rast û dirist miletê Kurd yek dengî va dike, Berxwedan jiyan e, serhildan jiyan e. Berxwedan jiyan e! Berxwedan jiyan e! Serhildan jiyan e! Serhildan jiyan e! Berxwedan jiyan e! Berxwedan jiyan e! Serhildan jiyan e! Serhildan jiyan e! Belê heval, em spasiya hemû gelê xwe dikin. Em xêratina hemî hêzê me ya ewlekariyê dikin. Hemî saziyên me yê li vê de hazir. Niha bi nav bi ser navê hêzên leşkerî, hêzên parastina vî gelî, hêzên şev û roj di xizmeta vî gelî de axaftin ya hevalê me Seydo Dêrik bila fermo kerem kê. Li serî de li ser navê hêzên YPG û YPJ yê ku di 2012 de Bê teredud û bê nîqaş raştina rext û sîlahê xwe ji malbata xwe derketin di kêleka firmandar nemir Şehîd Xebat de daketin qada şer. Ev şervanê Dêrikê şervanê Şehîd Xebat yê ku çendê sala ji Dêrikê dest pê kir heya geha Dêra Zorê, Bi rihekî netewî, bi rihekî kurdeyane kete qadê şer de, kete dîrokekî nû de avakirin ji bo gelê me, gelê me yê hêja û rûmet de. Îro em ketine dîrokekî nû de, em ê pêwîstiyeke nû de yane avakirin. Bi rêvebertiya gelê me, bi fermandartiya YPG û YPJ ku em vê êrîşê hovane li ser gelê xwe em ê tine bikin. Em ê careke dî bêjin bi navê YPG ew şervanê ku di çemberê şer de, Di mewziyê herî pêş de slogana we ya yekemîn yan mirin, yan jiyan, yan jiyan, yan serkeftin e. Em ê dîsa wî rihî bi rihê 2012 em ê rihekî netewî û kurdênet em ê bê dest pê bikin. Em ê va êrîşê sixtekareya em ê tune bikin. Heger êrîşê we ne ew xwe li hemberî kurdaniyetê digirin bes kurdê me ne ew kurdê berê ne. Ne ew kurdê ku hesab û roja wî razayî be. Ev kurdekî di çendê sala de di qirkirina de hatiye mezin. Em ê wan em ê bi we jî hebin û em ê bi we ser bikevin. Dîsa li ser gelê me yê li Ewropa ku jiyan dike, ev çendê roja ye ew jî ser lingan e, di kêleka şervanê xwe de ew jî dikevin çalakiya dike. Em nexwazin ser hevala dirêj kin. Ji bo gelê Dêrikê em zarokê we ne û em ê parastina we bikin heyî ya dawî jî. Heger sed rihê me hebe ji bo Dêrikê Rojava em ê qurban bikin. Heger sed rihê me hebe, em ê ji bo zarokên Kurdistanê fidayî xwe fidayî elan bikin. Em her tim û her tim em Kurd wisa ne, em Kurd ti carî em kesekî ser xwe qebûl nakin ji xeyra îrada gelê xwe û bes. Ji dervî re em kesekî qebûl nakin. Dîsa li ser navê Dêrikê giştî ji bo hevalê me yê di çembera de li hat asta Şoter Hemîd Melê Kobanê em silavê xwe yê germ dar dişînin. Em bêjin em ê li we re bin, em ê di kêleka we de bin mil bi mil, em ê we re bi we bi reng heta asta şehadetê û heta asta ku em her çar partiyê xwe yê Kurdistanê rizgar bikin bi kesayeta xelkê me yê Dêrikê û tevayê Rojavayê Kurdistanê. Her bijî û her bijî miletê Dêrikê re. Bijî berxwedana YPG! Bijî berxwedana YPG! Bijî. Xweda.